îro 30 sal di ser revandin û kuştina siyasetmedarê Kurd û çalekvanê mafên mirovan Vedat Aydin re derbas dibin. Ku serokê Şaxa Amedê ya Partiya Kedeya Gel bû wek yekemîn qurbaniyê tawanê kiryar nediyar li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê danîn. Li Ankara'ya hepsê de mam. Kongra îhadê hebû, li wir bi Kurdî xeber da hûn tev dizanin. Hat girtin, piştî sê meha, nêzîkî sê meha derket mahkemê, mahkemê de dîse bi Kurdî xeber da wî berdan. Berdan hat malê, got evana biryara me dane wê mij ortê rakin. Zaten xebatê Kurdî dikir yani. Ji ewil de xebatê Kurdî dikir. Wek kesekî Kurd bû, Kurdperwer bû û bi tamamî xwe da bû xebatê Kurdî. Di siyemîn salvegera kuştina wî de bi hinceta derbasbûna dema yasayî, dosyeya Vedat Aydin bi dawî dibe û bêyî dadgehkirina bikujên wî dosye tê girtin. Qiyamatek jî ew ro bû. Karim werbêjin. 3000 însan hatin binçavkirin. Nêzîkî 1500 însan birîndar bûn. Hevjîna Vedat Aydin ji Rûdawê re got. Hevjînê wê ji aliyê pêkhatiya dewleta Kur a Tirkiye ve hatiye kuştin. Serokê dewletê bi xwe biryar dane. Wan ku biryar da em bêjin evê binê wan jî ê ku sîlah bi kar tînin ew jî hatin birin. Wextê hatin birin ez li mal bûm. Du cara me birin emniyetê îfadê min girtin, zêde zêde emniyeta wan bi ser me da hat gotin îfadê xwe biguhere. Yani bêje evê hatin berderî min nas nekiribû. Min jî migo ez naguherim. Wan jî got tu neguheriyê me tê jî ortê rakin. Min jî migo hûn me bikujin jî hûn me bihêlin jî ez îfadê xwe naguherim. Not û çara de gundê me şewitandin, gundê me vala kirin. Gundê me tenê Aydin ailesi ya xerîb tê tune bûn. Yani bavê min û bavê rehmetî du birane ama malbata me malbatek mezin e. Gund jî Aydin me tenê bû, xerîb tê tune bûn. Gotin tiştek lê natiye girtin jî gundê Vedat Aydinê hûn terorîstin em ê bişewitîn. Şewitandin. Pêncê tîrmeha 1991 çend çekdaran ku cilûbergên polîsan li xwe kiribûn û xwewek polîs dabûn naskirin, li navenda bajarê Amedê bi ser mala Vedat Aydin de digirin û wî direvînin. Me cenaze anî heta em hatin li ser Sûriye Amedê ciyê xwe girtibûn. Mezer li biniya Sûriye Amedê. Piştî vê bi du rojan cenazeyê Vedat Aydin li madena Xarpetê hate dîtin. Roja dehê tîrmehê cenazeyê wê anîn Amedê û bi 10,000 kes di pêşwaziya cenaze de amade bûn. Ew çam zarok bûn erê bavê me piştî mijûl dibû me tam nizanbû lê bes piştî qetilkirina wî ew qelebalix û piştî wî ku me fehm kir yanî em bêjin bavê me temamê jiyana xwe ji bo doza Kurd û Kurdistanê daye yani. Bûyera kuştina Vedat Aydin yekemîn tawanê kiryar nediyar e. Ku li Bakurê Kurdistanê ji aliyê jî temê ve hatiye kirin. Ku pêkhatiyeke nehêniya dewleta Tirkiye bû bi sedan tawanên kuştinê li dijî siyasetmedar û kesayetiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê kirine.